Türkiye êdîkete nav pêvajiya hilbijartinê. Hemû karûbarên desthilatî û opozisyonê tevahî li gorî vêna hilbijartinê birêva diçe. Durmadan, dinlenmeden yolumuza devam ediyoruz. Li ber vî jî zimanên ku ji aliyê desthilatiyê ve tê bikaranîn ji hêla partiyên opozisyonê ve jî tê te rexnekirin. Heke tiştekî derasayî nebe dê di hezîrana 2023 da wê hilbijartin were çêkirin. Li ber vî jî hêlekê da desthilatî di hêla din da jî mêza şaşmendî amadekariyê xwe dikin. Lê partiyên opozisyonê li ber ewlekariya hilbijartinê û zimanê ku desthilatî bikartîne di nav fikaran dane. Alîkarê Serokê Giştî yê Partiya Deva'yê van metirsiyên xwe wiha diyar dike. Biz siyaset dilinin öncelikle düzeltilmesi gerektiğine inanıyoruz. Em ji berî her tiştî dixwazî zimanê siyasî were guhartin. Zimanê ku civakê ji hevdû diqetîne û nefretê zêde dike. Ev e gereke were nehêlan. Lê mixabin şerîkên desalatiyê her kesê ji hevdû diqetîne jêk cuda û dûr dixe. Lê ev yek besî zimanî ji dan nema êdî li ser me êrişan jî pêkitînin. Em wekû Partiya Deva gava nizîkê hilbijartinan dibîn, van êrişan li ser xwe dibînin. Özellikle onlara buradan şu mesajı veriyoruz. Di hêlekê da hilbijartin her ku biçe nêzik bibe jî lê di nav mêza şeşmendî da hin nakokî jî derdikevin. Di van demên dawî da gengeşiyên ku di navbera Partiya Baş û CHP'da çêbûn vê yekê dide der. Gengeşiyên nav opozisyonê ji aliyê desthilatiyê ve jî di nêz ve tê temaşekirin. Parlamenterê berê yê AKP Mehmet Hanifî Alır ku ana endamê AKP'ye ew amaje dike ku serokên opozisyonê yên nav mêza şeşmendî di nav nakokiyan dane. Tiştekî ez dixwazim ku em jî bifikirin fehm bikin. Ev şeş partiyên ku tên barhevda dibêjin ji me re serokkomartî ne mihîm e. Em dixwazin ku sîstema parlamenterî giraniye wî hebe em li ser wî bisekinin. Ku wisa be mesela herî girîng dibe serokwezîrtî. Lê dîsa jî piranî li ser serokkomartî disekinin. Di ver da piçekî ez bi rastî tezat dibînim yani. Li ber nêzîkbûna hilbijartinê karûbarên desthilatiyê ji aliyê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP ve jî bi tundî tê rexnekirin. Seroka Giştî ya HDP Pervîn Buldan kampanyaya desthilatiyê wek rengekî êrîşkar diyar dike. Li gorî Buldan jî armanca desthilatiyê çewsandina opozisyonê ye. Seçim hazırlıkları Desthelat amadekariya hilbijartina herî zêde li ser tirs, çewsandin û tevliheviyê dixwaze diriz bike. Li ser welatên cîran gefeyan dike û derfetên şer dixwaze bi dest bixe û kompaniyek hilbijartinê saz bike. Desthelat binpêkirina mafin Kurdan û girtiyan dixwaze ji bo xwe bike beyannameya hilbijartinê. Nêzîkbûna dîroka hilbijartinê di nav hemû partiyên Tirkiyeyê dibe sedemeka tevgerê. Sê îtifaqên sereke, îtifaka Komarî, îtifaka Millet û îtifaka Azadî û KD jî li gorî plan û stratejiyên xwe amade dikin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.